Mawadê girêdayî bi dengdanê ve we amîre hemî hatine hinartin bo bingehê dengdanê. Paş me plan gel rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê danay ku ji demjimêr 7 spêdê êmnahî hat bû parastin bo hemî bingehê me dengdanê. Fe evroke bi rastî hemî mawadê lojistî yê girêdayî bingehê dengdanê ve we pîstgeha ve amîre bin, wereqê dengdanê bin, sicillatê dengdera bin, evroke hemî dê hêne hinartin bo bingehê awara we dîsan bingehê taybet و herosa bingehê dengdana giştî. Bû yekê eger hat û mezanî kêmasiyeke amîrekî de hey, sicillatekê de hey, ekser em evê kêşê çareser bikin. Wekî dîhî me amaje pêday dabeşkirina kartên biyometrî dumahîk roj bû we em şiyayn 95% ji xelkê parêzgeha Duhokê kartên wanî biyometrî bigehîne destê wan. Tenha 33,000 kartên biyometrî man ev dengderê me gotî amaje pêday ku ew evên kartên xwe wernegirtîn و ew karte evroke hemî hatine zivrandin bo Bexda. An ku ev 33,000 kartên xwe yên biyometrî wernegirtîn wekî me amaje pêday maf nabit pişikdar bit helbijartina da. Herwisa me divêt amaje bi xalekê bidem ku parêzgeha Duhokê bilindtirîn rêja dabeşkirina kartên biyometrî ser mustewayê Iraqê hemiyê tomar kir.